Konferans li seranserî Bakur û Rojhilatê Sûriyê li hemû bajaran, li hemû bajarokan êdî civîn ji wan re hatin lidarxistin ji bona kê kar û xebatên wan aktîv bibin di nava civakê de. Bi vê yekê temaşevanên hêja îro heta niha jî ev civînên bi vî rengî li him Reqa, Dêra Zorê û Kantona Firatê ji nav wan de berdewam dikin. Herî dawî jî konferansek li Sirrînê ya Kantona Firatê hatibû lidarxistin. Nûçegihana me Leyla Ebdê li wê de ye vê konferansa han ji nêz ve dişopîne ji bo wê yekê em ê berê xwe bidin Leyla û jê bipirsin. Leyla dema te xweş be. Agahiyên zêdetir di derbarê vê konferansa ku hatiye lidarxistin ji bona kê kar û xebat û aktîvkirina komînan di nava civakê de bi me re parve bik kerem bik weşal bateyî. Dema te jî baş be Aras yanî wekî te jî got li seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê konferansên bi vê rengî cara yekem tên lidarxistin ji bo yanî komînên bajar û him jî bajarokên Bakur û Rojhilatê Sûriyê li kantona Firatê beriya demekê konferansekî bi vî rengî li navçeya Qenê hatibû lidarxistin îro jî Di saet deh û nîvan de konferansa komînan yê bajarê Sirînê û bajarokê Bilik hat lidarxistin. Li vê derê li navenda çand û hunera ya bajarê Sirînê. Aras niha em hinek dîmenên zindî bi we re parve bikin ku li vê derê di nav vê holê de bi dehan Hevserokê Komînan yê bajarê Sirrênê him de bajarokê Bilik li vir amade ne ku vê konferansa beriya nîv saeteke ku dest pê kiriye bi hinek xalên protokolî ku em bêjin yanî yek ji wan sekinandina deqek rêzgirtin piştî wê gotina vekirina vê konferansê hat dayîn li kêlek wê jî niha jî Ferhan Hecî Îsa Serokê Rêveberiya Xweser a Kantona Firatê ku rewşa siyasî ji bo kesên hazir zelal dike û şirove dike, ev konferans bi di bin navê Komîn Bingeha Avakirina Civaka Demokratîk e tê lidarxistin. Wekî ku me gotiye bi dehan hevserokê komîna him jî xebatkarên di nav saziyên Rêverberiya Xweser ya Kantona Firatê li vê derê amade ne, bi taybet yê bajarê Sirînê û him da gundewarên girêdayî Sirînê hevserokê komînên wan him jî yê bajarokê Bilik û gundewarên girêdayî bajaroka Bilik li vê derê amade ne. Yanî ne tenê şirovekirina rola komînê di nav civakê de him da sererastkirina şaştiyên ku hatine naskirin. Yanî gelek kes hene yan jî em dikarin bêjin hejmarek ji hevserokên komînan ku û gel yê ku difikirin ku komîn tenê cihê belavkirina nan û pêdiviyên jiyanê yê din wekî mazot û her wekî din lê li vê derê di nav van konferansan de him kar xebatê komînan di nava va salan de tê nirxandin him de jî ew ew şaştiya ku hatiye belavkirin ew şaştiya ku hatiye naskirin sererast dibe ku Bi rastî her kes bizanbe rola komînê çi ye û girîngiya wê çi ye û çawa dikare komîn bi rastî jî bibe bingehek ji bo civakê ku her tişt di wê derê de dest pê dike, hemî pirsgirêk di komînê de têne çareserkirin û her wekî din lê zêdetir ji bo ku em berferehiya vê konferansê nas bikin, xalek û demê pêş de yan jî saetê pêş de wê di vir de were nîqaşkirin çi ne em ê berî xwe bidin cîgira hevseroketî ya Meclisa Gelan ya Kantona Firatê, Sîham, destpêkê em xêrhatina te dikin. Hem de jî em dixwazin nas bikin. Yanî piştî vê axaftinê wê çi çêbe ye? Wê çi hîn di nav vê konferansê de bêna bê kirin yan jî hûn ê rola komînê bi çi şêwaziyê were şirove kirin? Di serî de dema we jî xweş be. Wek me te got di Biryara ku hate dayîn li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku konferansê komînan werin lidarxistin. Hin kantona konferansê xwe bi dawî kirin. Li kantona Firatê zêdetirî deh roja dest bi konferansê li komînan li bajaroka piştre li bajara dest pê dike. Hîro jî li bajarê Sirînê û bajarokê Bilik bi hev re ev konferans tê lidarxistin. Li bin dirûşmeya Komîn bingeha avakirina civaka demokratîk e, bernameya konferansa bi awayekî giştî di serî de axaftina destpêkê ye, piştre rewşa siyasî tê nirxandirin, piştre perspektîvên bi di milî komînan de wê were xandin û piştre wê nizam sîstema civakî li gorî hevpeymana civakî ew jî wê were xandine û piştre. Piştre wê deriya nirxandinê ji aliyê ji kesê hazir wê werê nirxandina zehmetiyên ku tê re derbas dibin, dijwariyên ku tê re derbas dibin. Her kesê hazir mafê xwe ye ku piştniyarê jî pêşkêş bike û ku binêrxînê rewşa heyî û li dawiyê wê muxracatê konferansê an jî daxuyaniya konferansê wê were bi dawî kirine. Em bibêjin çima ev konferans têne lidarxistin di vê rewşê de, di vê demê de ew jî ji bo serwestkirina rola komînan. Wek ku em dizanin komîn ew bingeha civakê ye, ew dendika civakê ye ku civakeke rast, civakeke demokratîk, exlaqî, siyasî were avkirin wê sererastkirina komîna be. Lê ema di dema. Dixwazim yanî zata pêgihêjim vê nuqteyê ku wek gotiye wê perspektîfê Rêber Apo were xwendin derbar rola komîna di nav Netewa demokratîk de çi ye? Yanî bi rastî ev qas sal ser şoreşê derbas bûne, ser avakirina komînan, hilbijartinê ku hatin lidarxistin beriya çend sal e. Lê heya niha ew şaştî heye ku gelek kes hene difikirin ku komîn tenê ji bo ku tu îmzeyekê bigirî yan jî tu ji bo nanê xwe peyda bikî yan jî tu ji bo pêwîstiyên xwe peyda bikî. Ev tiştekî şaş e. Lê di civakê de hatiye belavkirina. Îro konferansên bi vî rengî çiqasî bandor dikin ku ev şaştî were sererastkirin? Temamen me ev konferans me got jî ji bo sererastkirina şaştiyên ku tê re derbas dibin, mefhûma şaş û ku ji komîna re hatiye naskirin ji bo ku em sererast bikin. Di her konferansekê de me Anî ziman ku bingeha civakê ew komîn e, serrastkirina komîna, rola komînan, erka komîna çi ye? Ne tenê milê xizmetî ye, rola komîna tenzîmkirina civakê ye, xurtkirina civakê ye. Di her komîn dema ku serrast be we civak jî serrast be ji ber ku komîn wek ku em dizanin di hevpeymana civakî de bi awayekî em bêjin xetên qalin dihate pênasekirin û kar û erkê wê jî çi ye û pişt re qanûna meham û muesesetê Rêveberiya Xweser ku hate erêkirin ew jî bi awayekî berfere rola komîn tê de hate zelalkirin. Hin madeyên bi taybetî komîna ye, mehemê komîna, selahiyetî komîna, mehemê hevserokî komîna an û Komîteyên ku komîn jî pêk tên ew bi giştî di qanûnê de hatiye zelalkirin. Ji ber vê ev di her konferansekê de ev tişt têne xwendin ji bo ku bi rastî were zelalkirin û were sererastkirin û şîrovekirin. Her komînek, her kesek ku zanibe komîn çi ye, pênaseyê wê çi ye, kara wê esasî çi ye, ne tenê ew jî xizmeta em bêjin karê xizmetî ye. Karê xizmetî beşek xwe heye komîteyek di hundir komînê de ew karê xizmetî dike lê ema tiştê esasî ew sererastkirina civakê ye. Ji ber ku her kesek dibe ku endam bê di komîn de. Her kesê ku kar dike kesê ku kar nake her yek di di mesahê xwe yê cografî de di wê komînê de endam e û ew jî xwedî biryar e û muşareke di biryarê ku wê were standin di komînan de. Ji ber vê em dixwazin di vê demê de terkîz bikin ku ji ber ku em bibêjin bi rastî komîn ji xeta xwe rast derket, em dixwazin wê vegerînin xeta ew riya jî riya rast. Ji ber vê me xwest em biryara dayîna konferansa hate danîn ku em zelal bikin ku Îadet heykelî til komînet nûva bikin, ji nûva ava bikin erê rola wey sereke em bibêjin çi ye ku her kes rola xwe nas bike çi ye ku girîngiyê bide komînan, komîn ew jî pêwistiyeke ku em bibêjin ev were şîrovekirin ji her kesî re ji bo ku em bîn rêveberiya herî çûk ew komîn e. Ku wê taxê, wê bajarokê, wê bajarê, wê gundê tenzîm dike. Ew jî komîn e ji ber vê ku ji bo ku em armanca me civakeke demokratîk, exlaqî, siyasî ye, em nagihîjin vê civakê heta ku qaîdeyê me, bingehê me ku ne sererast bê. Ji ber vê me xwest em vê tiştana li her derê. Dervayî kombûnan, dervayî civînan, dervayî konferansan yanî mînak hin kes hene komîn wek bi erebî dibêjin muxtar dibînin. Yanî berê li gundan di dema rejîma Be'sê ê berê muxtarê gundan hebûn. Îro hinek kes bi wî şiklî difikirin. Çi pêwîst e hîn were kirin ji bo ku ev fikra rabibe? Erê piştî ku wek me em dibêjin ev konferansana têne lidarxistin wê piştre konferansek li ser asta kantonê jî were darxistine. Piştre di wê konferansê de wê hin encamên ku werin girtine, hin muxrecatên ku wê werin derxistine ji bo ku em wek me got piştî va konferansana giştî tiştên me kom kirî hatine nirxandin em ê li dawiyê encamên derxin ji bo ku pêk were ji bo ku wek me got serrastkirina komîna û komîn rola xwe yî rast bilîze ne ku Komîteyê şopandinê hebe ji bo ku ev encam were şopandin çiqasî pêk tê an na? Niha bi xwe her komînek girêdayî meclisa bajêr e ew an bajarok e û cî xwe di wê derê de digire. Bi xwe ew şopedarê civakê ne. Yanî her derek gerek komîn ew şopedar be. Şopedarên em dibîn şebî ne, lîcen şebî ye ji komîn dest dikeve. Tiştê kê derê şaşbûn hebe, kêmasî hebe gerek komîn ew rola xwe bilîze û ew bişopîne. Ne eno ku komîte ne hebin komînê bişopînin. Ji ber ku wek me got ew ya xeliyê bingehîna a civakê ye. Lê ema hîn em li benda konferansê dawî a kantonê bibin û muxrecen tên ku li wê derê were derxistin ku em pêk bînin. Lê ema bi awayekî giştî yanî girêdayî bajar û bajarok ne kesên endam ê di Rêveberiya Xweser de wek me dît di qanûnê de jî heye gerek tevlî komînê bibin û cî xwe di wê derê de bigirin rojê şemiyê. Ew jî em tekez dikin li ser vê xalê ku her yek xwe ji komînê meztir nebîne ku her yek ber xwe bibîne berpirsyar e ku rola xwe di komînê de bilîze ku bi hevserokê komînan re alîkar be ji bo ku em sererast bikin, ji bo ku em civakeke xwe sererast bikin, ji bo ku em pirsgirêka kêm bikin û pirsgirêkên heyî em çareser bikin di her alî de. 15 komîteyên ku di hundir komînê de ava dibe ew bi îtîbar dibe ku komîn rêveber e û ew jî desteyên xwe ne, ew jî saziyên ku girêdayî wê ne. Her yek rola xwe bi awayekî rast bilîzê em ê em dibêjin ku em ê ji pirsgirêkên mezin em ê xelas bibin di milê xizmetî de, di milê aborî de, di milê perwerdeyê de, di her milî de, di milê ewlehî de ev bi rastî Gelekî girîng e ku em bidin rola komînan serrast bikin û tefîl bikin ku em her yek xwe berpirsyar bibînin ku li ser milê me ye serrastkirina komînan û ku cihê xwe bi awayekî rast bigire. Niha te behsa wê yekê kir ku girêdayî mijara me ye jî roja şemiyê ku ji bo komînan hatiye veqetandin hemî endamên saziyên rêverberiya xweser û dezgehên wê derbasî komîna dibin. Her kes derbasî komîna xwe dibe. Ev Biryara ku we girtiye yanî çiqasî bandorekî erînî kir ku her kes komînê zêdetir nas bike, him jî erkê wê nas bike, him jî kar xebatê wê nas bike û bizanbe ku çiqasî giranbûnek ser milê wê heye. Yanî wekî belkî komîn ji bo taxekê bê biçûk e ema nî gelek pirsgirêkê wê hene, gelek karê wê hene, gelek xebatan dide meşandin. Erê ew biryarên ku derket di derbarê roja komînan de ew jî zaten madeke esasî ye di qanûnê de hatiye erêkirin. Ji ber ku qutbûnek çêbû di navber civakê de û komîn de bi çavê tenê ew cihê xizmetê ye hate dîtin. Ji ber vê ew biryar hatin derxistin, ew qanûn hatin derxistin û girîngî hate danîn ji komînan re ji bo ku wek me got civak gişkî xeleqek e. Ji bo ku em hev temam bikin gerek endamên Rêveberiya Xweser ew jî cî xwe di komînan de bigirin ku xwe bibînin berpirsyar in serrastkirina komînan kesên em bêjin wek kesên ku nexwendayî di wê komînê de heye an jî di wê taxê de heye Komîteya Perwerdê ew cê xwe digire ji bo ku em bêjin ji yanî kesên nexwendayî fêr bike û wan xizmetî wan be. Wekî din jî yanî her komîteyek a ku hatiye binavkirin cê xwe digire û bi awayekî rast rola xwe dilîze ji bo ku em bi rastî ew qutkirina û ew şerxa ku çêbûye em Jî xelas bibin em komî ser hev bikin em kom bibin navê komînê em pêk bînin ew komînê we kombînê çêkin di nav civakê de û rola xwe baş bilîzin ji bo xelasbûna ji em bêjin ji her tiştên şaş û her pirsgirêkên ku her tim di civakê de tê derxistin ji ber ku me giringî nedabû bingehê em bibêjin em didine navendî û em nadine bingehê û bingeh ew esas e dema ku bingeh esas bê û sererast bibe civak jî û herem jî ew jî sererast be. Belê gelek spas. Spas xweş sax bî. Yanî Aras hîn konferans berdewam e. Ev ne konferansa yekemîn e ne jî yê dawî ye li herêma yan jî kantona Firatê ku piştî demekê wê konferans hem li bajarê Eyneyîsa hem de li bajarê Kobanê werin lidarxistin. Piştî ku konferansê bajara biqede wê konferansekî giştî li ser asta kantona Firatê Were lidarxistin, bêguman wekî ku mêvana me jî gotiye ku mîn ku ew bingeha vê civakê ye ku gerek her kes xwe berpirsyar bibîne di nav de, him de her kes endamê vê komînê ye, gerek hinek erka bide ser milê xwe û bi komînê re bibe alîkar. Bêguman yanî ji xwe ji bo ku her kes komînê nas bike, erkê wê nas bike, kar xebatê wê nas bike, him jî giranbûna vê komînê nas bike, roja şemiyê ji bo komîna hatiye veqetandin ku hemî endamên Saziyên Rêverberiya Xweser û dezgehên wê li hemî kantonan tevlî komîna dibin, her kes aîdî kîjan komînê ye yan jî mala wan di kîjan taxê de ye derbasî komîna xwe dibe û rojekê bi wan re dibin alîkar û bi wan re projan pêş dixin da ku bikaribin bi hev re qutbûna ku di navber civakê û komînê de hatibû çêkirin rabibe. Belê Leyla her çiqasî tu nûçegana beşê erebî ye lê em spasiya te dikin li ser tevlîbûna te û vê kurdîbûna te ya Zelal got tê fêmkirin. Nûçegana me Leyla Ebdê gelekî spas li ser beşdarbûna te, spas ji bo mêvana te jî ku bawekî zindî hûn ji Sirrînê ya Kantona Firatê li gel me hazir bûn beşdar bûn.